di berdewamiya revandin û binçavkirina çalakvan û siyasetmedarên Kurd li ser destê PYD li Rojavayê Kurdistanê Kodê 23 meha Çileya 2021 de çekdarên PYD çalakvanê Kurd Fener Mehmûd li Rojavayê Kurdistanê binçav kir. Taweke niha jî çarenivîsa wî nediyar e. Çalakvan Fener Mehmûd Temê endamê Komîta Herêmiya Partiya Yeketiya Kurdistanî Sûriyaya li ser rûpela xwe ya toracivakî Fêsbûkê nûçeyên xwecihî û êş û azarên xelkê Rojavayê Kurdistanê belav dikir. Ew yek jî bû cihê nerazîbûnê li cem esayîşa PYD. û ev e hevde rojin Fener Mehmûd ji aliyê PYD ve hatiye revandin û tu zanyarî lê ser çarenivîsa wî nehatiye diyar kirin. Li gorî şopandina Rebaz ji rewşê re ku çalakvan Fener Mehmûd rewşa wî ya tenduristî necêgir û pir xirab û pirsgirêkên tenduristiyê pê re hene. Piştî revandinê PYD di dexuyaniyekî de revandina çalakvan Fener Mehmûd red kir û got ku ne li cem me ye. Di dexuyaniyê PYD de hatibû piştî nûçeya revandin û girtina çalakvan û raghandkar Fener Mehmûd hatî belav kirin ku li ser destê esayîşa PYD li bajarê Qamişlo 23 mehê de hatiye revandin em wê nûçeyê red dikin û Fener ne li ser destê esayîşê hatiye revandin. Lê ev nûçe dom nekir piştî demekî ji dexuyaniya esayîşa PYD û redkirina wê ji revandina Fener re. Ajanso dezgehên ser PYD ve eşkere kirin ku Fener Mehmûd li cem wan e û ji ber hinkarên istixbaratî hatiye desteser kirin. Revandin û girtina çalakvan Fener Mehmûd ji aliyê PYD ve bûye cihê nerazîbûnê li cem çalakvan û raghandkar û siyasetmedarên Kurd û çaxdaya Kurdî bigiştî û gelek karvedan durust bûn. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê jî derbarî revandina Fener Mehmûd daxuyaniyek belav kirot û têde dilgiraniya xwe ji berdewamiya girtina Fener Mehmûdiyê ku rewşa wî ya tenduristî necêgire daxuya kirin û got ev kiryar dikeve çarçoveya riştbûna serkirdeyên PYD ji bo durustkirina pirsgirêkan lê pêş her têgihiştina Kurdî û armançkirina danostandinan ku gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê çaveriya wê dike. Enekesê di daxuyaniya xwe de daxwaz ji qesedê kiribû ku berpirsaretiya xwe derbarî sozên xwe bicî bike. Zincîra revandina serkirdeyên tevgera Kurdî ji siyasetmedar, çalakvan û rojnamevanan ve ji aliyê PYD ve li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Gotanaha çarenivîsa bidehan ji wan nediyar e û herî dawî jî di 23 meha borî de. Çalakvan Fener Mehmûd li bajarê Qamişlo hate revandin û taweke îro jî cihê wî nehatiye naskirin û bê ser û şon e.